لآمده د چار مجدار د تقینک پیک هاتبو 12 کسان جیان خوش دست دابون. لیج تراژدیا و بویره چیروکه که بالکش درکت هوله کو او جیان حبیبه آیدن 17 سالیه. جه حبیبه 17 سالی اف دیمن ما کو روژک بریا مرناوی هاتیه کشاندن. مالباتا و همون وصلین حبیبه لنخوشخانه زاننگه دیجله بخشاند. حبیبه جیان خوش دستا ل 5 کس به سایه بخشاندن وصله و ارگان و جمرن فلتین. بجیشکن و دبیجن مرنک بخوره 5 جیان نو zindi kiriye. Bu çok kutsal bir iş. 2 yaşında yine bir kan bağışıyla hayat bulmuş. Evkareki pir pîroze. Nexweşa me Hebîbe du saliya xwe da dîsa bi bexşandina xwînê li jiyanê maye. Yani jiyana wê jî bi bexşandina wesleyan pêk hatiye. Dema ev zaroka me mir bi bexşandina wesleyên xwe rih û can da gelek kesan. O da birçok insana hayat vermiş oldu yani. Ev dayika Habibe di malbatê de albûmeke wêneyan jî tune. Tenê çend wêneyên di telefonê de maye hene ku ew jî dilê wê zîstir dike. Apê min hat guheke îzna te be em ê îşî yorana wê bidin wan. Ewil min got nayê keza me şewitî dawî min got hema bide. Got heta binê hedê be çirmîş dibe bide wan. Ev dercî kuçe û kolanên li ber mala Hebîbeyê ne. Dema ber bi karê xwe ve diçû ne dizanî ku dê careke din nikaribe vegere malê. 3 sal dişwar dixebitî. Xaltiya wê dibêje Hebîbe keçeke gelek rûkem bûye û di nava zehmetiyan de dikaribû jiyaneke geşbîn ava bike. Hani organî me bağışlamış kir. İnşallah ama ki dîtiye se bir hezar xêrî jê bibîne. Xwedê Rebbî inşallah ew yaşamış be Hebîbe mir bir ew yaşamış. Fatma û Rotîn da jî hevalên kar ên Hebîbeyê ne. Ew bi hevre di tekstîrê de xebitîne. Hatine ser gora hevala xwe. Geda pir hez dikir ji xwe. Ji xwe yekî heywankî ber mala me mir pîsikî. Ereba çîk bû pêlê kir. Îja ser wî giriya xwe eynî kuşt pir hez dikir pir dilşewat pir baş songir. Di jiyana Hebîbe 17 salê de derket holê ku bexşandina wesleyên laşê mirov çawa dikare nexweşan ji mirinê rizgar bike. Jiyana Hebîbe di vê teqînê de çilmisî. Lê wê nehe jiyana 5 kesan biçilmise. Bi wesle û organên xwe wekî kulîlkekî jinû ve rih û can da wan kesa. Maşallah dekak. Roda Ahmet.